Xwe nêzî mîkrafonê bike dengê te bira gur be, geş be, bira xweş bigire. Ha. Ayeta şeşa Seyda deng xweş tê ya na? Belê. Ayeta şeşa ji sûreyê Quranê Kerîm ayet a. Sûreyê Mulk ayeta şeşa. Dibê Xweda Ezze ve Celle dibê, Welillezîne keferû bi Rabbihim ezabû cehenneme. Ji wan kesê ku înkara Rebbê xwe dikin ji wan re heye ezabû cehenneme, ji wan re ezabê cehennemê heye. Ev di vir de ezabû cehenneme mubteda lillezîne keferû xeberî wî ye. Îca hinik jî dibên ezabe cehenneme dikin bedel ji pêş ezaba berê ku te dî dibê ezabe seîr. We bî'sel mesîr Divê wê zivirandinê yanî ew cîkî wisa ye ku cîkî qe nexweş e yanî. Mesîr ciyê ku diçinê, ciyê ku diçinê kî mesîr, Erê ciyê ku diçinê, mesîr ciyê ku diçinê yanî qe nexweş e. En, en ciyê, en ciyê pîs ew e ne ku nexweş e. Belê en ciyê pîs wirê ye. Îza çi zemanê ulqû tên avêtin fîha cehennemê de Semi'û leha şehîqe we hiye tefûr. Dibê semi'û yanî se'd dikin ehlê cehennemê la cehennemê re şehîqen wa dengekî. Yanî dengekî ku mesela em bêjin haşa weka dengê kerê ku dizire ye. Mesela eyn bîna wî dengî deng ji cehennemê tê. Û we hiye tefûr û cehennem Awa tedî dibêje dibilbile, dikele wisa. Mesela em bêjin meriv çawa şîvê avê dike sikê qazanê ew av dikele eynî cehennem jî wisa dikele. Tekadu hindik maye temeyyezu minel geyzî. Hindik dimîne, tedî bavê kade efalê muqarebe ye. Temeyyezu jî xeberê wî ye en natiye çimkî di bavê kade de en hindik tê. Temeyyezu minel geyzî, hindik maye cehennem awa ji hev veqete, awa şeq bibe ji acisiyê. Tenê mesela em bêjin tiştêkî gava ku zor dide wisa em bêjin dişkê. Temeyyuz yanî wisa em bêjin şeq dibe. Perçe dibe, perçe dibe, ji hev diqelişe. Belê. Perçe dibe yanî perçe dibe, hindik dimîne ku xwe perçe bike ji acisiyê yanî ew cehennem. Men. Kullema ulqiye çiqqa bê avêtin fîha di cehennemê de fewcun yanî em bêjin cemaetekî, toplulixekî çiqqa bê avêtin cehennemê seelehum ji wan dipirse xazenetuha xazinê cehennemê ji wan dipirse yanî malik û ewanê wî ne elem ye'tîkum nedîr dibê yekî ku we bitirsîne ji vê cehennemê tune bû qey yekî ku ji we re nebû hûn ê bikevin cehennemê hûn tiştê wisa bikin. Xazinê cehennemê ji wan wisa dipirse. Qalû dibêjin erê cehennemê bela belê qed caena hatibû ba me nedîrun pêxemberê ku me bide tirsandin hatibû fekezzebna me wî tekzîb kir we qulna me jê re got ma nezzelallahu mîn şey'in me jê re got Xweda Ezze we Celle ti tiştekî nazil nekiriye în entum îlla fî dalalin kebîr hûn ancax di dalaleteka pir mezin de ne me ji wan re wisa got. Weqalû gotin. Reqem çend e? Seyda reqem 542. Weqalû gotin, Lew kunna nesme'u eger me se'e bikira ew ne'qîlu ya jî me eqil em duşunce bibûna, ma kunna fî eshabî se'îr em nediketin vê cehennemê. Em ji hevalê cehennemê nîn bûn. Ya jî mecazî ye. Fe'terefû îtiraf kirin bîzenbihim gunayê xwe, fesuhqen li eshabî se'îr, fesuhqen yanî bi mana bu'den, bira dûr bibin yanî ji rehma Xweda, li eshabî se'îr, eshabê cehennemê bira ji rehma Xweda Ezze we Celle dûr bibin. Temam e Seyda heta virê. Înellezîne ji tu nabêjî ya na? Em bibêjin, Innellezîne yexşewne rabbehum bîlxeybî, Ewan kesê ku ji Rabbê xwe ditirsin bi xeybê, digel ku wî nedîtine, mesela cennetê nedîtine, cehennemê nedîtine,. Xweda nedîtine, em bêjin ê ê ku Pêxember aleyhîsselam nedîtine bi xeybê ji wan digel ku xeyb heye ji wan re digel ku nedîtine jî ditirsin, lehum ji wan re heye mexfîretun mexfîretekî we ecrun kebîr xêreka pir mezin heye. Mele. Bismillahirrahmanirrahim Welillezîne keferû bi rabbihim Îca tefsîra wî dike. Dibê ewan kesê ku înkara Rabbê xwe dikin, Ey welikullî men kefera billahî kullê ew kesê ku Xweda înkar dikin, mîneşşeyatînî we xeyrîhim çi şeytan bin, çi ji xeyrê şeytana bin, mesela em bêjin însan bin. Te dî me berê behsa şeytan kir, îca di vir de jî Zîmexşerî dibêje men kefere billahî mîneşşeyatînî we xeyrîhim. Ji wan re heye ezab û cehenneme, ji ezabê cehennemê ji wan re Cin heye. dibin, şeytan dibin, însan dibin ferq tune. Yanî yeterekî kafir be tev eynî yîn yek. Leyse şeyatîne el-mercûmîne mexsûseynî bîzalîke. Leyse şeyatînu el-mercûmîn mexsûsîne bîzalîke. El-mercûmûne seyda. He el-mercûmûne vegere. Ez jî dibêm çima viya me ew ke. Di vir de a min de wisa ye, xeta ye demê. Ew şeytanê ku tên recimkirin ew ne xasê bi vê ewkê ne, vê ezabî ne. We quriye ezabe cehenneme bin-nesbî, hinika ezabe cehenneme xwendiye bi nesbê etfen ala ezabis-seîr, etfa bi ser ezabis-seîr va kirine. Yanî viya her wekî ku etf û tefsîr e herhalde. Çikê waw tine di vir de, Welillezîne keferû birabbihim ezabe seîr û ezabe cehenneme, ezabe cehenneme etf û tefsîr e ji ezabe seîr re. Mele. Îza ulqû fîha gava bên avêtin, ey turihû gava bê avêtin, terh mana avêtin e, kema çawa yutrahul hatabu fînnaril azîmetî, Çawa ku tê avêtin êzing di agirê mezin de, we yurma bihî, ew jî eynî mana yutrahu ye, tê avêtin sikê agir, we mîslu eynî ev ya ye, ya vê ayetê ye. Ve quriye ezabe cehenneme bin nesbî eten ala ezabe seîr. Belê. Tewîla wî sêde çawa dayikî, E'tedna lehum ezabe cehenneme Ve ezabe se'îr. Ve e'tedna lillezîne keferû ezabe se'îr. Wisa tê ne wisa? Belê wisa ye, eynî wisa ye. Belê, belê. Ve mîslu eyn bîna vê ayetê ye, qewluhu teala hasabu cehennem. Te dî ew ayeta ku dibêje înnekum ve ma te'bidûne min dûnîllahî hasabu cehennem. Entum leha warîdûn. Belê, win û ew kes ew tiştê ku hûn ji wan re îbadet dikin win dibin kevirê cehennemê. Di vir de hesab mana herhalde kevir e. Çira hesab bi mana ma yurma fî cehennem e, tiştek tê avêtin li cehennemê. Yanî ew ya indî çi dibe ew dane, însan dibe, heywan dibe, çi heywan nine de, însan e, şeytan e, yanî kafirê ku tê avêtin li cehennemê de te a ev yê heqîçikê cehennemê. Belê. Semi'û leha şeyîqen Ewana se'd dikin, gava ku bên avêtin sikê agir da, semi'û se'd dikin leha ji cehennemê re şeyîqen wisa dengekî. Ew deng, îma li ehliha ya ji ehlê cehennemê re ye. Şeyîqen seyda yanî wek zirîna kerê, şeyîq. Zirîna kerê ye seyda, ew tedî ker dizire û nefes distîne û tîne ya ew e. Şeyîqun we zefîr. Îma li ehlîha ya ji ehlê cehennemê ye, mesela em bijîn ya ehlê cehennemê wî dengî derdixin, mimmen teqeddeme tarhuhum Yanî semi'û leha Ey li ehlî cehennemê. Semi'û li ehlîha yanî mudaf kiriye mehzûf. Belê, ji ehlê cehennemê re, yanî ehlê cehennemê wî dengî ji wan dertê. Mimmen teqeddeme tarhuhum fîha ewan kesê ku derbas bûn ku Ku hatin avêtin cehennemê de ya ew deng dengê wan e. Ew şeytan û cin û însan bûn. Belê, belê ê berê ne. Ew mîn enfisîm ya ji wan bi xwe tê. Mesela em bêjin ê ku tên avêtinê bi xwe ya jî. Seyda, Seyda, Seyda teqedeme talxuha. Li ehliha ev yaxud de ev deng semi'û min enfusihim ji xwe nefsa xwe jî dengî çar dikin. Yanî ev deng ji wan derdikeve. Belê. Ser. Mimmen mimmen teqeddeme terhuha Terhuhum Seyda. Terhuhum Terhuhum fîha ew mîkrofona Seydayê Mela Salih xure xurê dike ew baye çi ye? Ez di rê de me erê wele Seyda baye. Tamam terhuhum fîha ye Seyda. Yanî teqeddeme terhuhum fîha we çawa mane kir? Yanî Seyda hêk berê ku tedê me got şeytan û xeyrê şeytan mesela îns wan e em Welillezîne keferû bi rabbihim azabû cehenneme îzâ ulqû fîhâ. Seyda ev ewa jî nabe ecêba. Mîmen teqeddeme terhum fîha hêna ku vana neketine hinkî beriya wan ketine kê. Erê ew e Seyda ew e ew e ê ku beriya wî ne yanî ya. Ji xwe tedî me got şeytan û cin û mesela însanê beriya wan in ji xwe berê derbas bûya. Na na berê derbas bûn na. Yanî ew ê ku beriya vana ketine cehennemê. Beriya vanê ku. Ew in ew in ji wan re dibêje. Ji wan re dibêje. Ji wan re na Seyda ji vanê ku ana hatin zikirkirin evana se'd dikin dengekî ji cehennemê ji ehlê cehennemê. Îja ehlê cehennemê evana way hêna dikevinê. Ehlê cehennemê kî ne? Beriya vana Beriya vana hinkî dinê ketinê kê yanê ha. Erê ez jî wisa dibêm ha Seyda. Ez jî dibêm beriya wan hin ketinê ya jî mîn enfisîn ya jî ji wan Seyda e. ji xwe dibêje, Îmma li ehlîha mimmen teqeddeme terhuhum fîha ew mîn enfusihîm. Ah. Eynî wisa ye. Ew mîn enfusihîm ya jî ji nefsa wan bi xwe tê. Keqewlîhî lehum fîha zefîrun we şehîq. Mesela ku Xweda Eze we Celle dibêje lehum ji wan re heye fîya cehennemê de zefîrun we şehîq. Anî dengekî mesela zefîr texmînan dengê ku mesela em bêjin ker gava dizire ber dide gava ku ker dizire hewayê dike hindirê xwe jî ew jî şehîq e. Yek nefesê ber dide yek jî nefesê distîne. Eynî wisa ye. Min jî wisa dîtiye. Wisa ye. Erê. We îmma ya jî ew deng ew şeyîq lînnarî dengê agir e. Teşbîhen Xweda Eze we Celle wî dengê şeyîqê kiriye lî hesîsya. Yanî ji dengê cehennemê mesela em bêjin agirê wê ku em bêjin dibilbile ya. Em bêjin nefes distîne û mesela em bêjin wextê em bêjin çemek ya jî behr gava em bêjin wisa pêlê wê diçe û tê wisa dengekî jê tê. Eynî cehennem jî ê wisa be yanî. Lihesîsîha el-munkerî el-fezî'î. Lihesîsîha el-munkerî el-fezî'î. El-fezî'î, teşbîha wî ye bi şeyîqî. Yanî teşbîha wê kiriye bi şeyîqî. Ew hesîsa dengê wê munker û fezî şîddetlî teşbîh kiriye bi şeyîqî. Yanî lem fîha zefîrun We şehîq. Nara heye cehennemê de zefîrun we şehîq ya çi? Sem îza ulqu fîha semî'u leha şehîqen yanî ji agir re ev deng dengê agir e. Belê. We hiye tefûru ew cehennem difewire yanî çi ye? Tuxla dikele bîhim xeleyane. Tefûru texla sêda bêje texla. Texla ye. Wala texlî ye a min. Çima texla ye seyda texlî nîne xela yexlî texlî. Seyda tefuru fela ew ke bina faale Ê. ne bina mef'ul. Temam ev ya jî texlî be bira. Tefuru texla dikele ew bi xwe dikele. Texla bihîm bi wan dikele xeleyanel mircelî bîma fîya wekî kelandina qazanê û tiştê ku di qazanê de Seyda ye. fêla xela çi ye? Ewa Xela. qazan tiştê ku xwe de dikele ev cehennem jî bi wan însana dikele yanî. Seyda. Seyda texlî be gere texlî. Texlî ye lo kurutum li mev godarî nakî ha. Xela yexlî xela yexlî texlî. Tamam texlî. Belê seyda texlî ye texlî. Texlî dikele bîm ehlê cehennemê xeleyanel mîrcelî bîma fîya. Çawa qazan tiştêke diskê qazanê de dikele ev yana jî mesela diskê wir de dikele. Qazan bîma fîhî çawa dikele? Bîma fîhî ew tiştê ku tê de ye yanî. Yanî ku mesela ê bê goşt çêdikin çi çêdikin axir bi wî awayî ew qazan bi wî tiştê ku tê de bi wê xwarina xwe dikele. Ji ev ye jî cehennem jî bi wan ê ku tê de ne şeytana jî kafira jî cinna jî însana bi wan dikele yanî. Belê. We cu'ilet hatiye gerandin cehennem kelmu'tazatî weka însankî ku em bêjin ya yek aciz dibe weka wî kelmu'tazatî eleyhim. Yanî cehennem hatiye gerandin li vir de weka ku cehennem ji wan aciz biye. Çima? Li şiddetî xeleyaniha. Hêrsa wî, xeyza wî. Hêrsa cehennemê weka ku çêbiye ji wan re. Çima? Li şiddetî xeleyaniha bîm. Çunkî hingiya cehennem bi wan de dikele. Loma wisa gotiye Xweda Ezze ve Celle. Ve yeqûlûne. Ve tefûru tekadu temeyyezu minel gayz. Belê. Temeyyezu. Belê ve yeqûlûne temeyyezu ku di vir de dibêje îca tefsîra wî dike. Ve yeqûlûne yanî ereb dibêjin fulanun yetemeyyezu gayzan ve yeteqassefu gazaben. Filan kes pir zêde aciz bûye hindik maye wisa em bêjin xwe perçe bike. Ve yeteqassefu eynî ew jî wê maneyê. Yetemeyyezu ji perçe bibe gayzan ji hêrsa. Belê ji hêrsa perçe dike xwe. We ghadibe û aciz dibe. We teqessefu ghadeben ew jî ji acizbûnê xwe perçe dike. Ew teqessefe jî wê manê ye. Û we ghadibe aciz bû fetaret jê firiya mînhu ji wî însanî şuqqetun fîl erdî şeqqetun e. Şeqqetun şeqakî fîl şiqqetun. Şiqakî çû erdê we şiqetun fî semayî, şeqekî jî wî jî çû asîmana, hingî aciz bû. Dê me ji hev veqetiya. Şeqê dibû du şeq, şeqekî çû asîmana, şeqekî li erdê. Yanî hingî bi erdê de çû xwarê, hingî jî bi asîmana bi hewa de. Hingî aciz bû yanî wê wê manê tê. Îza wesefû kîngê viya dibêjin ereb yanî gava wî wesif bikin bîl îfratî fî, gava zêde aciz bibe divê filan kes Tarat minhu şeqqetun fil erdî ve şiqqetun fis semai wisa dibêjin. Ve yecuzu en yurade durust e em îrade bikin geyzu zebanîye ew tedî me got tekadu temeyyezu minel geyzî ew geyz ya geyza cehennemê ye ya jî geyza zebanîye ye zebaniya ye. Yanî zebanî aciz bûne dê me. Ji van ehlê cehennemê. Yanî wekî ku ji wan dibîn çima we bêemiriya Xweda kiriye? Belê ji wan re wisa dibêjin. Yanî dibên çi elem yek? Hêrsa wan ji wan tê hûn çima we bêemiriya Xweda kiriye? Belê çima we bêemiriya Xweda kiriye? Belê îja dibên çi ji wan re? Dibên elem ye'tîkum nedîrun. Qey ma ji we re yekî ku uyaricî, yekî ku we bide tirsandin tune bû ji vî agirê cehennemê. Ew eviya elem ye'tîkum nezîr tewbîx in. Ew tewbîx e vê ewkê wan pîs dike yanî. Ew zarlama ye yanî ew hemza li serê hemza tewbîxê ye. Herî îstîfham manasında ye lê ema tewbîx tê de heye. Elem ye'tîkum nezîr tewbîxun yezdadûne bîhî ezaben îla ezabîhîm we hesreten îla hesretîhîm. Bi vê gotinê jî zêde dikin ezab bi bal ezabê xwe ve û hesret bi bal hesreta xwe ve. Çiqa elê yanî zebanî çiqa ji elê cehennemê re dibêjin elem yetîkum nezî ma qey ji wan re pêxember Zêde dikin ezab bal ezabê xwe ve. Evana ez yanî vanê ku dipirsin ezabê wan lo zêde dikin. Çikî derdê wan diha pir dikin. Derdê wan daha zêde dibe. Ne ku ew derdê xwe zêde dikin ha ew demîra humê ye binê elem yetîkum. Tamam. Nice. Belê. We xezenetuha ev ku dibê we xezenetuha seelehum xezenetuha elem yetîkum nezîr Malikun we ewanuhu Hezretî Malik e û yardimciyê wî ne. Mine zebaniyetî ji zebaniyê ye. Hezretî çi de qele nevê Hezretî Malik welew melaîketê cehenemê ye meriv te ezabê qele nevê Hezretî wî. Ew na meriv nabêje Hezretî Malik. Nabe. Ew jî ew jî ew ke ew jî melaîket e. Wala ez wala ez zolam ew jî ew jî memûrê bi emrê Xuda ye ez zolam dixwazî nebêje Hezretî jê re. Em bi vê re ew ew ji dema çêbûye ew ew neyarê me dike cehennemê. Belê belê. Wala Seydayê Mela Weysî ji wî pir tirse. Malikun ve ewanû mine zebaniyetî. Qalû bela wan jî gotin yanî ehlê cehennemê gotin bela ev ya î'tîrafun minhum bi'edlillahî ev ya îtîrafeke ji wan ku Xweda Ezze ve Celle edaletlî ye yanî edaleta Xweda Ezze ve Celle îtîraf dikin çimkî Xweda gotibû ez ê we têxim cehennemê ê ku em bêjin Kelîme bi xwe ser mezhebê xwe çi ye Seyda? Belê. Ve îqrarun. Û îqrar e ji wan, hem î'tîraf e hem jî îqrar e bi enne Allah azze we ala ezaha îlelehum bi bi'setir rusulî. Xweda azze we celle ezaha yanî rakiriye, îlelehum weka mazereta wan rakiriye bi bi'setir rusulî. Xweda azze we celle pêxember şandiye ew mazereta wan jî ji Na ortê rakiriye. pêxembera, na pêxemberekî tenê, a pêxembera tev. Ê pêxembera tev cema Resûlê ye. Ve înzarihim ma weqe'u fîhî ve îqrarhum bi enne Allah azze ve celle ezaha îlelehum bi bi'seti rusulî ve înzarihim etfa bi ser bi bi'setî ve herhalde ku Xweda azze ve celle mazereta wan rakiriye hem bi şandina pêxembera hem jî ku wan nezir kiriye wan daye tirsandin ma weqe'u fîhî. Bi înzara pêxembera ku wan înzar kirine ji çi? Ma Ji weqe'u. cehennemê yanî ew tiştê ku ana tê de ne wa Xweda Ezze ve Celle wan nezir kiriye yanî ma weqe'u fî cehenneme yanî Xweda Xwedê Teala wê cehennema ku tê de ne wan ji wî jî daye tirsandin yanî. Ve ennehum ew lem yu'tew mîn qederîhî yanî weka ku Di vê de mesela em bêjin li ser mezhebê xwe dibêje Zîmexşerî. Ne mezheb ya mezhebê qederiya ye, qederiya. Yanî cebiriya ye. Dibên kî qedera Xwedê ye loma dikevin. Xwedê wisa qeder kiriye loma dikevin. Yanî qedera Xweda Ezze ve Celle neketinê. Kema tez'umul mucbîretû. Çawa mucbîret dibêjin mesela. Ehlê cebrê te dî ku dibêjin mesela divê însan weka zilikekî yê li ber bayê ye. Mesela ba here ku de ew zilik jî diçe wir de. Mecbûr e li pey bayê de re. Ev jî li pey qederê ne. Qedera wan ev ye loma. Ew jî pey qederê ne yanî ew jî sadece. Ev jî dibê ne wisa ye. Ew jî dibê ne wisa ye erê ew jî dibê ne wisa ye. Însan cuzê îxtiyarî pê re heye. Ve înnema utew min qîbelî enfusihim. Utu utu ye erê bira me çû. Utu. Ancax hatine dayîn wê cehenemê ji teref nefsa xwe ve yanî wan kiriye yanî. Eleqa qederê pê tune yanî wisa dibêje. Ve îxtiyarihim xîlafe ma îxtarallahu ve emera bîhî ve we'dehu ve înnema utu min qîbelî enfusihim ve îxtiyarihim. Bela seçmîş kirine xîlafe zittê ma îxtarallahu. Yanî înnema utu yanî evana hatine vî ezabî ketine vî cehenema hanêka ne ku ji qederê, ji terefê nefsa xwe û ji terefê îxtiyariya xwe de. Îxtiyara xwe ye her diyane. Ve îxtiyarihim belê û seçmîş kirine çi seçmîş kirine xîlafe zittê ma îxtarallahu Zittê ew tişê ku Xweda Ezze ve Celle seçmîş kiriye ve emera bî û emir kiriye ve ew ede û Xweda Ezze ve Celle ji wan re we'd kiriye yanî. We'îd kiriye sire, we'îd. Ve ew ede ela diddî, we'îd kiriye li ser ziddê wî. Gotiye yanî mesela em bêjin ê ku ziddê viya bike em ê. Ziddê ma îxtara emere bike ew ê ezab jê. Xîlafa ma îxtara Allah ku diddê wî bike em ê wî ew bikin yanî têxin cehennem. Belê, fe în qulte eger ku tu bibêjî, În entum îlla fî dalalîn kebîr, men el muxatabûne bî? Ev cumlê, ev ayeta ku dibê În entum îlla fî dalalîn kebîr, ê ku muxatab bi vê ayetê kî ne? Qultu huwe mîn cumletî qewlil kuffarî we xîtabuhum lil munzîrîn. Min cumletî qewlil kiffarî we min cumletî xîtabihim lil munzîrîn. Ev ya ji cumlê qewlê kafira ye û xîtaba wan ku ji munzîra ye. Munzîrîn yanî ê ku wan nezir dikin ji wan re dibêjin. Yanî ji pêxembera re ye. Pêxembera re dibêjin yanî dibê me ji wan re gotiye ancax hûn dalaleteka pir mezin dane. Wan Yanî ku înzan. ewan me tirsandiye vê riya ev ya ne riya ewha ye saxlem e hûn dikevinê kî Me ji wan re gotiye în entum lefi dalalûn. Me ji wan re got. Belê me ji wan re wisa gotiye. Ala ene nezîra bi ma'nel înzarî ku nezîr wê çaxê bi ma'na înzarê te. Wel ma'na ma'ne çi ye? Elem yetîkum. Sana hebe çima dibê bi vî awayî dibêje. Yanî în entum cem e. Entum cem e. Nezîr mufred e. Îca în entum îla nezîrun fi în entum îla fi dalalîn kebîr ku win di dalaletê de ne. Ê win nezîr nin û wê gavê win gelekî munzir in. Belê. Gelekî munzir in. Îca min fire de ev yanî ku tê çawa bîne hemil bikî ku we xîtabun lîl munzirîne ala enne nezîre bî ma'nel înzarî feîl sîxa feîl bi ma'na. Bu masdar belê. Bi mana masderî ye û mudaf kî jî cema û mufrad wana tê de misêwan e. Mudaf kî jî miqeder e ji bo ku bibe omî jê bi entumê re û bi kumê re. Belê. Bi entumê re belê. Belê Îca wel mana bû. Wel mana elem yetîkum ehlu nezîrîn yanî ehlê înzarê, ehlê ku we bidin tirsandin qey ma natine. Tewamê pêxemberan e kî dibin ew zan. Wê gavê ji entume re oyûmîş dibe. Belê. Te îca got ala nezîre bi mana el înzarî ew wesefe ew wesef wisife ye munzîrûhum lil gulûwîn fil înzarî keennehum leysû îlla înzaren. Ya jî hatiye wesifkirin. Te dî me got ya ehl muqeddere. Selam sana be ez jî selam bejim xulamê te me. Ew wisife munzîrûhum ev nezîr bi mana munzir e. Îca li gulûwîn fil înzarî hînkî ku wisa di înzarê de wisa hudûd kir derbas kirine înzar kirine kirine îca keennehum sankî van munzirîna leysû îlla înzaren înî ne munzir in îna hînkî munzir in munzir dibîne nefsa înzarê. Belê belê yanî hatine wesifkirin bi mesderê ji bûne mubalexê. Weka Zeyd û Ednan. Yanî wisa ye weka ku dibê Zeydun Yanî darî vê bin toplumê eger yekî ji bo Zeyd eynî bin wezîfekî ji bo kirine kirine bûne yek tiştekî wekî wekî bûne tev yek madde. Belê sîde. Ve kezalike eynî wisa qed caena nezîrun eynî nezîr yanî yê ku munzir ehlê înzarê hatine pal me va jî. Ve nezîruhu eynî bîna vê ayetê ye qewluhu teala Resûlû Rebbîl Alemîn. Înna Resûlû Rebbîl Alemîn. Înna Resûlû Rebbîl Alemîn. Em Resûlê Rebbê alemê ne. Yanî çi ye? Înna Seyda, di vir de Apo Harûn û Apo Mûsa aleyhîsselam. Belê. Ê em her du resûlkî nîn? Em her du ne resûlkî, em du resûl in. Îda ku di vir de resûlû mifred gotiye, ji bo her du eynê wezîfekî dibînin wekî ku yek bin. Belê. Ey hamîla rîsaletî, em du hamîla rîsaleta. Ey hamîla rîsalete wî yanî. Yanî hemil kirine rîsala. Hamîla rîsaletî. Hamîla rîsaletî yanî tesnîye di vir de. Resûlû tesnîye yanî ji bo ku her du eynî wezîfekî dibînin wekî ku yek. Belê sîde. Ve yecuzu en yekûne min kelamil xezenetî lil kufarî. Ew ew ya durust e, ew elem yetîkum nezîr heye ew dibêje elem yetîkum nedîr. Ku pêxember ji we re natiye. Durust e ev ya ji kelamê xezenetî lil kufarî. Ew ji kelamê xazina ne ji kafira re dibêjin. Yanî xezenet û cehennem. Ku me got malik û ewanê wî ne. Malik û ewanê wî ne, malik û ewanê xwe ji kafira re dibêjin ala îradetîl qewlî. Yanî weka di vir de qalû muqeder kirine. Qalû yanî malik û ewanê xwe lî xezene qalû Elem yetîkum nezîr. Ji wan re wisa gotine. Yanî îca di vir de eradû qesd kirine malik û ewanê xwe hîkayete ma kanû aleyhî mîn dalalihim fî dunya. Evana qesd kirine hîkaya ew tiştê ku li serê bûne ji dalaletê di dunyayê de. Yanî hîkaya dalaleta wan a di dunyayê de kirine. Weka ku bêje elem yetîkum nezîr ma qey ji we re pêxember nat weka ku di vir de Di cehennemê de ji we re pêxember nat. Na na Seyda în entum în entum îlla în entum îlla fî dalalîn kebîr li ser wî dibê a. Belê wisa wisa dibê he wisa dibêje. În entum îlla fî dalalîn kebîr yanî hûn hûn li dunyayê În entum îlla fî dalalîn mubîn Seyda. Di dalalîn mubîn. În entum îlla fî dalalîn Kebîr e Seyda. Seyda kebîr e. We li ber min e kebîr e. Wela te kebîrê kiriye mubîn nizanim. Erê kebîr e Seyda. Yani eradu hikayete ma kanu aleyhim Yani Mela Ahmed, Mela Ahmed. Yani xezenê cehenimê ji wanê kafirê ku dikevin cehenimê re dibêjin în entum îlla fî dalalin kebîrin bi heseb bi heseb dinyayê halê wan ê dinyayê. Yanî win di dinyayê de li ser dalaletê de bûn. Ah, ewsa. Yanî ana niha berê di dalaletê de bûne yanî. Erê ji xwe tabî dalalet de bûne heta hatine ku bûne misteheqê cehennemê ah. Belê ew eradû bi dalalî el hîlake. Ya jî di vir de qesd kirine malik û ewanê xwe bi dalalê hîlakê. Yanî în entum îlla fîl hîlakî. Ah, win hîlakê. Yanî wê çaxê. İrada qewlê tune ye yanî ya. Çunkî dalalet bi mana helakê yanî çûne hîlakê. Çunkî dalalet dinyayê de ye. Îca gava ku em dalaletê bikin bi mana hîlakê, wê çaxê îrada qewlê em tê da çê nekin jî mane dîsa çê dibe. Ew semi'u iqabe dalalî bi îsmî. Semmu Semmu. Semmu yanî jî tesmî kir, tesmiye dane, iqabe dalalî bi îsmî. Ezabê cehennemê gotine bi navê dalaletê tesmiye dane. Yanî negotine ezabe dalal, gotine şûna ku ew bêjin ezabe dalal, gotine ed dalal yanî. Na na, şûna ku bêjin în entum îlla fî ezabîn kebîrîn, gotiye în entum îlla fî dalalîn kebîrîn. Yanî ezabê dalalê ema bi dalalê bi xwe dane îfadekirina. Erê wisa ye, yanî şûna ew bêjin ezabîn kebîrîn gotine dalalîn kebîrîn. Yanî Yanî ew jî ji bo mubalexê ye ew jî herande. Ew mîn kelamê rusulî ya jî ev ji kelamê resûla ye, În entum îlla fî dalalîn kebîr. Ew mîn kelamê rusulî lehum hekewhu lîl xezenetî. Hîkaye kirine ji xazina re. Demekî pêxembera ji kî re gotine? Gotine ev În entum îlla fî dalalîn kebîr ji xazinê cehenemê re wisa gotine. Xazinê cehenemê re gotine ku me ji dinyaya ji wan re got În entum îlla fî dalalîn kebîr. Belê ji wan re wisa gotine. Ey qalû lena haza felem neqbelhu. Yanî wana ji me re wisa gotin hema me qebûl nekir. Lew kunna nesme'u eger me sa bikira el înzar wê înzara wan sîma'a talibîne lil Nesme'u mana mana qebûlkirina ne ku Yanî eger ku me sa bikira sakirina qebûlê yanî sîma'a talibîne lil heqî wan ji xwe dibê sa weka sakirina ew kesê ku talaba heqiyê dikin ew ne'qiluhu eqle muteemmîlîne ya jî Me eqil bikira, me duşunce bikira, bîna duşunce ew kesê ku teemmil dikin, tefekkur dikin. Eger ku me wisa lew kunna ne'qilu ew nesme'u, eger ku me sa' bikira ya jî me eqil bikira, ma kunna fî eshabî se'îr. Vê çaxê em ji ehlê cehennemê nîn bûn. Weqîle, qîlekî gotiye, Înnema cemea beyne sem'î wel eqlî, Çima Xweda Ezze ve Celle di vê de cem'e kiriye nabeyna sem û eqlê tev? Nesme'u ew ne'qîl. Çima li'enne medara teklîfî, çimkî dewra teklîfê, ala edilletî sem'î wel eqlî, li ser delîlê sem'ê û eqlê ne. Çimkî goh se'e dike û eql jî tefekkur dike. Delîlê sem'î ayet û hedîs in, delîlê eqlî jî kayî. Belê. We min bid'et tefasîrî, îca ji tefsîrê bid'e ye, yanî tefsîrê ehlê bid'eyê ye, ennel murade, erê xurafe ye ku hinek wisa dibêjin, dibên ennel murade lew kunna ala mezhebî eshabîl hedîs ew ala mezhebî eshabîr re'y. Em ser eger ku em li ser mezhebê eshabê hedîsan ne. Yanî me ehlê em ji ehlê hedîsê bûna. Ew naqîlû em ji mezhebê henîfî ve bûna. Mezhebê ehlê eshab re'yê bûne. Mesela bîna îmamê henîfî wana ke enne hazîl ayete nezelet ba'da zûrî hazeynîl mezhebeyn. Sankî weka ku vê ayetê nazil bîye piştê zarbûna van her du mezheba. Yanî tiştî wisa çê nabe. Piştî wan da nazil bîye. Belê, yanî weka ku vê ayetê piştê mezheba nazil bîye wisa da xuyakirin, ji ber wî jî nabe. Û wekeenne saîre eshabîl mezahîbî wel mujtehîdîne û sankî saîrê eshabê mezhebê dinê û mujtehîdê dinê qed enzelallahu weîdehu sankî Xweda Eze wecelle Weîd ji wan re kiriye. Weka ku ê ku ne ji van mezheba bin, ê Xweda wan têxe cehennemê. Wisa tê manê ji vê kes. Û wekeenne men kane min haûlayî û her wekî ku ê ku ji wana bin yanî ji ehlê semû û ehlê hedîs û ehlê re'yê bin, fehuwe ewana minen nacîne la mehalete. Ewana kesin ji ehlê xelasiyê ne. Wa îddetil mubeşşirîne mine sahabetî û hal ku hal e ê ku hatine mizgînkirin. Ji sahabiya jî eşeretun dey hebin ne 11 hebin. Yanî eger ku tişkî wisa rast biya yanî ew ê bibiya 12. Çünkü Şeyda ê ku mezhebê Henîfî de bo ê ku ehlê hedîsê. Bele ve keenne men kane min haulai fehuve minen najine la mehalete ve iddetul mübeşşirine mines sahabeti eşeretun lem yudamme ileyhim hadi eşere. Yanî ê 11 natiye cem'kirin bal wan va. Yanî hal ku hala iddetê ê ku hatine mizgînkirin jî sahabiya gava ku dey hev bin dey hev tenê bin kesin be wê çaxê vê tefsîrê jî çênabe. Wala Ve keenne dey heb navê wan kesîne. Ama Bele umumî olarak pir. Bele Umuma Xwedî Teala dane sahabiya ra لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك وهنكي أوابكنا في صحابيات من ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا وانا قد تب يعني وعيده وعد خدينا خلاص ببن يعني. احتمال yani meriv nizane îja navê wan. Eğer hadisa Tabii, nasıl? eşrê mübeşşer ez olam. Ana hadisa eşrê mübeşşer seneda wê çawa ye? سناوي صحيح شيء. Te lê nêrtiye? Sahih. يعني Valla ez bim tê dîsa lê binêrim. Kerem ke bela Ahmed. Va işte O dîsa jî dîsa dewama wê îbarî ye dibê ve keenne men yecuzu ala sirati ekseruhum lem yesme'u biismi hazeynil ferîqeynî. O sanki pirê ku mesela em bêjin ser pira siratê derbas dibe sanki lem yesme'u biismi hazeynil ferîqeynî. Ji xwe seh nekirine navê van her du ferîqa jî. Yani ev ehlê hadîsê û ehlê reyê. Bele bizembihim bizembihim îja. Ev tefsîra bizembihim dike. Ew bizembihim zanî فاعترفوا Seyda. بذنبهم ها؟ فسحقا Heh, fe'terafu bizembihim. Ah. فاعترفوا بذنبهم günahı inkar ew kirin, itiraf kirin. بكفرهم yani çi itiraf kirin? Küfra xwe fi tekzibihim rusul ku tekziba rasulat kirin ve wê ew kî itiraf kirin. فسحقا قرئ بالتخفيف والتثقيل هم فسحقا هم جي Belê fesuhqan fesuhqan û fesuhqan. فسحقا Ah. يعني هي هي انك شده جدا سر حي Bunlar ne şedde, damme seyde, damme yan. Suhuqan. Tesqîl ez olam tesqîl şedde ye. فسحقا ها دمه دمش خو ثقيله Ha. فسوقا يعني فبعدا يعني دور ببن قرية بالتخفيف فسوقا والتثقيل فسحقا Yani. أي فبعدا لهم يعني دور ببن جوارا برا دوري رحمة خداي ببن Dur İyi, bibin tamam. ya, dur bin şu Dur bin. دور بن جوارا اعترفوا أو جعدوا يعني شي اعتراف بكن شي إنكار جبكن فإن ذلك لا ينفعهم هندي فيا منفعته فايدة نادوا Belê. Bes ana Ahmed. بله سيدا بس Esabakum Allahu khairan kesira. Emanetê Xuda.